Festivala Çand û Xwezayê ya Berxpirê li navçeya Elkê bi navekî din li navçeya Beytûlşebaba Şirnaxê hat li darxistin. Berê niha û vêga jî şivanên vê deverê havînê bi rojan berê xwe didin deşta Çiyayê Feraşînê. Lê îsal festîval ji alê şaredariyê ve li qada li nava bajêr de hat li darxistin. Armanca li darxistina festîvala çandê hat amacê pêkirin ku çand û kultura kevnar bidomînin. Kevne şopiyek gelek mêj ve te pîrozkirin. Rastî her sal em zozana pîrozkin. Lê îsal baran nehatin, pas çon jor. Millet ji em nikarin hev dîsa kom bibin. Ji ber vê qasê li ser daxwaza şivan û bêrîvanên me got me divên merkezê bikin. Li ser daxwaza we îsal me li merkezê pêk anî û em gelek pêk keyfxweşin coşeke xweş ve çê bi ev. Xelkê Elkê bi cilûbergên xuyên kevneşopî û rengîn re dewlemendiya xuya çandî nîşandan. Kom vekirin, jin dew li meşkan de kildan, nanê sêlê çêkirin û li ber kilaman goven gerandin. Xebata dikin gelek keyfametê, yani gelek xweş e. Lêxwazî hê xweştir biya. Hemî kes serbest û azadî hemî behtan beşdarê vê festîvalê bibin. Ev çunku ya hezar sala ye. Ya kal û bavkirê me sala ev festival kirine yani baxbir şi xweş e yani merul vê de hevdû bîne dengbejî hunerî İmekiya bol bercela hoy meşke hoy canê berê min çone zozana me şîrê xwe keland me dikire mast me sihariya min radibûn me dikire meşkê me dikiya me rûnê xwe serê digirt devê xwe me dana ser kûçikê me keland dibûne giverek me giverkê xwe radikirin me carayî me şîrê xwe hindê dijî me dikire penîr me penîrê xwe gel law çê dikirin. Mihricana Çandak Kevnar bi konsertên bi kilamên dengbêj hunermendên Kurd û Tirk berdewam kir. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Elkê, Şirnax.